Lêpirsîna bûyerê sê salan dewam kir. Lê ne kujer bi xwe yê hatine kuştin di her carê de li ser kursiya bersûc hatin darizandin. Her çend bi borîna salan re birîn wekî baş bibe xuya bike jî komkujiyê jehra xwe berdabû reh û damarên însana û jêrhişa miletan. Hinek guleyên berdabûn ser meşvanên bêdeng jehrîn bûn. Zikrî Dalga yê ku guleya jehrîn ji nav milê xwe xwaribû piştî pênc salan teslîmê mirinê bû li gel hemû pîzavên wî. Wekî yên din jehrê hêdî hêdî xwe berdabû dilê kurê Zikrî yê danzdeh salî, Hemze. Û êdî jehirkuja jehrê jî berxwedan bû. Digot wisa aqil wer dê meyta xwe bixwîne mezin e. Nizam nayê bîra min. Ez hez dikim bim polîsan me bigirim. Sê ez çûçikim bavê min kuştin. Wî çaxî jî bavê min nêya yataxê de milet got. Vê xistin birîndar kirin. Wera avîtine pey panzerê. Panzerê milet hanî ereba û mazerge û hev ketin. Traktor, kamyon hev ketin. Hildan revane vera zixt çê. Min bira Erzurumê şeş sala pey wê re doktora got qardeşim got eva gule lê ketiye zehîrli bir silah. Got bunda bir zehir vardır. Min bir ikinci ya dördüncü ya min hilda bir got qardeşim got bu altı gün got bu silahla got zehir kanser olmuş. Got bu silah nerede vurdu? Me ji tirs da ne hûr me bigota mesela derim şuye yürüşê birê me vez şuye falan derê hatiye lêxistinê özel tîma lêxistiye. Me tirsa ne hûr bigota. A me jî got tera xelqê alemê bûye kanser hatiye. Destê de sîlah tune, tiving tune, bomba tune, atenk tune, rewne çûne xwe re serbest rûyê wê rê re kî çûne, wana jî tank, tabûr, keleş lê girtine lê xistine kuştine. Pekî ev însana ser çi çû, ser ça te kuştinî? Pekî ev însan garîban zeviya xwe derê here, çekê qirêj, çekê ew bê kuştinî Xwedê qebûl dike? Bi ser komkujiyê re 14 sal derbas bûn. Mexdûr û şahîdên bûyerê jî ber zilm û çewisandina bi pîvanên dûrî aqilan êdî nikaribûn li ser warê xwe bimînin. Gelek ji wan berê xwe dane Rojava û li taldeyên bajarên mezin bê ser û şûn bûn. Ji ber zilma gira geleka şope xwe wenda kir û koçberî der û kolanan bû. Li gel her tiştî yên ku li pey mane wan dehşeta zilmê li çirûskên çavê xwe bar kirin. Bêyî ku ji bîr bikin, ji bîra xwe bibînin birînên xwe xwe re gerandin. Li riyên lê geriyane, axa pê lê kirine, goristanên berê xwe danê, li jiyanên ji wan hatine dizîn nihêrtin û bi bîranînan xwe gihandin roja îro. Ecelê min nehatiye. Ne ecelê min nehatiye ez xwe. Niha bi bargiraniyê şahidiyê bûyerê bi birînên ku yên komkujiyê di jiyana wan de peyda kirine, bi tiliyên lerzok şopa birînên xwe nîşanî me didin. Berdêla têkoşîna lêgerina heqê xwe, daxwaza azadiyê li ser gewdeyê xwe digerînin. Rûmetê Wê jî di dilê xwe de dihewînin. Meşa ji bo rawestandina xwîna ku 14 salan berê bi guleya jehrîn der bûne hîn jî didomînin. Hîn jî li ser eynî daxwaza xwe ne. Em îstan heqlariyê dixwazin. Îstan heqlariyê.